Dema mirov sere her cihekî ayîna êzdiyan diket yan jî temaşeyî rê û rismên wan ên olî dike, yekser jina êzidî di nav wan rê û risma de dibîne ku rolekî herî mezin dileyîze wek zilaman. Eva ji rûyê ayînî ve. Lê ji rûyê komelayetî ve hinek cudahî di navbera jin û zilaman de dibînin. Di xeleka vê carê de li Êzîdxanê de em ê behsa wan cudahiyên navbera jin û zilaman û êksanî di êziyatiyê de bikin. Eger em bên tlayenê ê fikrî û felsefî de di êzdiyatiyê de em berê xwe bideyne jinê û zelamê. Tebîetê êzdiyatiyê ji destpêkê de û heta noke jî berdewamê pê de ye wek wek layenê felsefî û olî. Êzdiyatî dibêjitin însan. Kewata wextê gotî însan her du rekeza bi xwe ve werdigire, nêr û mê. Hîç tikisteke dînî an hîç telîmeke felsefî ya olî nîne di êzdiyatiyê de tefdîl ketin zelamî li ser jinê. Belku êk tiştî hesabê bo her du kat ketin, ew jî fikra wî û aqilê wî ye. Çunku di êzidiyatiyê de tiştek me yê hey wek ol û felsefe, em dibêjîn eger tu xudanê rewiştekî baş bî û aqilekî pîroz û baş bî, Rêya rast û kiryara rast û karê rast û hilbijêrî tu însanekî nêzîkî Xwedê ke însanekî mutekamil Rebbil Alemîn jê razî bitin. Hindek tiştêd komelayetî heyne ku hatîne aferdandin ser komelgeha êzidî û bi taybetî ser afreta a êzidî. Hinek ewamilêd bî çi zilm û zordariya çendehan sala ser êzidiya dihate kirin Bo dehiya wê hemiyê jî her jina êzidî bû. Em karin bîjin berî xwendewarî nebû. Hate herimandin ji xwendewariyê mecbûr dibû li gel zelamî çi şolê di zehmet hebane ew şolê dikirin çi ziraet ba çi terbiya heywana ba bi ser de zarokê xwe jî terbiyet dikirin û ew şoxlê di malê jî kê di zehmet dikirin ne weke teknolojiya niha şoxlê di malê jî rehet kirîne. Ew şixulê zehmet jî kidikirin. Ew jî ji ber hindek egerê ê dihatina serê em bîjin me êzidiya. Em karin bîjin heta niha 74 ferman hatîne serê me. Mana wê her fermaneke çê dibû di hiya wan fermana jî dibû afreta êzidî, komelgeha êzidî jî hate şidandin ku hinek qiyûda ser afretê deynî ji ber dilê wê pîve dima weke niha û ev şerê DAIŞ çêbûyî ka çawa Afreta Êzidî bûa edehiya vê zulmiya çêbûyî hemûkê. Me çû ferq nehavîtiye mesela ku jin û zelamiyê. Ji mana min gote te wextê ev bi sedê sala belkî hezar jî derbas kirîna me jinê cihê xwe hebûye ola êzdiyatiyê de, civaka êzdiyatiyê de heta îro roj jî me çû çavgirtinek li jinê negirtiye. Êzdiyatiyê de tiştekî hey belkî î giring gelek, nizam belkî li ayînê dî yanî ev tişte nîne. Me berî noş me got ewliyaa Weliya, xasa, rolekî gerekî giringê heyît êzdiyatiyê de. Me gelek jinêt heyn, afretit nav êzdiyatiyê de, ew jî dereca wan wekî ya weliya û ya xasa ye. Meselen Istiya Êsa, Xatûna Fexra ye. Stiya Tawus e, stiya Zîn e, stiya Bilxan e. Yanî gelek ji van kesayetiya ku ji binemala Şîxadî ne û Melî Şêxsin in û ji Şemsaniyê ne û ji Qataniyê ne û ji Pîraniyê ne jî rolekî gelek giring hebûye di êzdiyatiyê de. Û meselen wextê Meyan Xatûn Bo demê bo du dema id bi tewasî ser Seîd Begê û ser Tehsîn Begê tu hisab ke ser wî demî ewê serokatiya civata ruhaniya Êzdî ye. Ez bêjim yanî em wek diyanet bêjin êzidî wekî her miletê dî diyanetê dî jinê yanî em dîroka mêjû de bêjin hindî me xwendî û daymen yanî kêmtirî zelamî dîtîne. Ji ekîd êzidiyatî de jî yanî Em nabêjin rolê xwe nîne belê pa ne gelek yanî wekî em bêjin zelamî yanî gelek carî hindek şolê teyîn bo zelama çêdibin yanî rêgirî gelek bo jinê teyîn. Yeksanî heye em heke nuha em muqarenê bikin em bêne perwerdê ji perwerdê em dest pê bikin her komelgeheke pîş de çû ji perwerdê pîş de çiye nîzînge bi tirş çê li sedê qutabiyet xwendin Keç in. Yanî ev mana wê ku aîlêd me jî bi tir tê gehiştîne, bi tir teşcîa keça xwe dikin, tê çiye gelek zankoa xwişk û birayek in wê pêk ve dixwendin. Tê çiye gelek daîra kecêd êzidî tî de teîn bûyne. Yanî yek daîrêd çi êd siyasî bin, çi êd îdarî bin, çi êd roşenbîrî bin wekû heta îlamê jî, çi li mujtema medenî tu dibînî komeke munezemata wan wî kar dike, her keçê di me wî vî re kar dikin. Yanî çi cihê di çûyê tê tî de kar kirîne. Ez qet bawer nakim di felsefa êzidiyetiyê de ji kevn û nêzîk, ji dûr û nizîk ku cêwaziyek peyda kirbitin di mabeyna jinê û zelamî de, regezê nêr û regezê mêr. Belku her du bi yeksaniyê tajotîn û ya gotî ji her du yek yekî temam diketin û heger eve nebitin eve nabitin û heger her du pêk ve nebin jiyan nabitin. Lewma hîç mumkîn nîne rojekê ji roja di êzidiyatiyê de eger bête waqi'ê tetbîqî wek felsefa olî ya durist û bête cêbecêkirin an çespandin li ser civakî, êzidiyatî jin û mêr bi êksanî hesab diketin. Berê êzidiya meselen dê gotiba êkî du kurê teyn du kîjê teyn. Wextê malê wî didane kurê twî ne me'nayê Kîjê twî dibê barim. Boçî? Di êzdiya de me sîstemek hebû, me got ew her du kîj dê çine du mala, dê bine wêrisê twan mala. Ew kîjê diyê têne mala vî zelamî dibine bûkê twî, ew dê bine wêrisê di vê malê. Ji ber çeng û bi rastî ji berê de di nav êzdiya de mesela civakekî berteng bû û fişareke mezin ser me hebû. Ji ber vê ke te dîtiba di nav êzdiya de yanî ev jin û jinberdan geleke kêm bû. Ez bêjim heta yanî kiça êzdî nezewicî heqê wê wekî her endamekî xêzanê xwişik birayek nefsê yek e. Bes wextê bizewicî tişt min ve yanî mala bavê gelek yanî wek hediye tişta yanî misaedê dikin bes wextê bizewicî heke tiştekî dî hebitin. Hesata wê xwe tê de namînitin wekî kesek ji xêzanê yanî biçitin temametî yanî heqê wê namînin. Seredana hey yanî harîkariya hey sibay yanî misaade dê ken bes wek neden erd hebe tiştek hebe heqê wê di vî tiştî de namîne. Dice ew e ku komelgeha me jarîke çêdike bes her min bîjin hindek ewayîq heyne. Meselen em bên qanûniyên me êzidiya bi xwe li mehkemê heta niha qanûna ehwal şexsiye me nîne. Wextê êzidiya bi xwe qanûna ehwal şexsiye nebê teb'en jina êzidî wê herimandî bê ji heqê xwe yê qanûnî. Ya heke te hatî ew miswede me hemû ka dîraset kir. Heke misweda qanûn ehwal şexsiya êzidiya hatba tebitandin li mehkemê mafê me ê wekû keçê dêzidî wê bitir baş ê di ayînê dî û her li hiqûqê di wê jî yê di wîratî hatine tebitandin û bes çi îtirafekê qanûniyên pî nehatiye kirin. Vice însan çend mafê di xwe bibe heke qanûniyen nebê geleke zehmet e. Vice tu bê mesaîlê di qanûnî qanûniyen em afreta êzidî di herimandîne ji hiqûqê di xwe hemiya jî. Berê xwe bidit me nevêtin em biçîne di babetê di olê dî de belku ez ê bete taybet di ola êzidiyatiyê de vî tiştî bêjim. Her cihekî pîroz bitin û her rêûrismek bitin û her karekî êzidiyatiyê hebitin tevdîl naket zelam li ser jinê bitin belku hindek kar û kiryar de Yê tal pesartîne ser milê zelamî, jin ya jê cuda kirî ne ku kêmasî, belku karê zelama ye an karê regezê nêr e ne regezê mê. Ema şûnên ayînî an cihên keltûrî yê filklorî û yê felsefî yê êzidiyatiyê jinê mafê heye biçite her cihekî. Bes li hindek cihên taybet di êzidiyatiyê de dibêjtin ji ber hindek kartêkirinên civakî jin û zelam nabit pêk ve biçine cihekî. Ji ber ku dê lêk bine muherremat. Ew ji piraiya min ev di felsefeke nêzîk de ya peyda bûyî ne di felsefa keltûrî ya kevn ya êzdiyetiyê de. Meselen cihê here pîroz me di êzdiyetî de Mela Lişeh ye. Hiç şînek an cihek an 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 cihekî taybet nîne ku jin nekarit biçitê an rêz û rism û dua û nivêjê di xwe lê biket. Her cihek bi rê vekiriye. Bes li hindek ciha de nabe jin û zelam pêk ve biçin. Ji ber çî nabitin? Meselen wextê tu çiya Lalişê, wextê tu çiya cihê şikefta şikefta mezin û kaniya mezin, min nevê ez bêjimê zimzim, bi rastî min divêt ez bêjimê şikefta şikefta mezin. Hindek cihê heyîn eger jin û kiç xas taybet kiç û kur li vê ez vê tekîdê lê bikim. Li gelêk biçine jor wek lêk dibine muherrema çunku cihekî pîroz e belku sibehî bibine qismetê yek û xêzanekê pêk bînin. Layenekî civakî ye ne layenkî olî ye. Nizam ez nabînim nêv aîlê de ferq û cidayek hebe. Meselen dîsa me vegerîne meselê xwendewariyê. Wextê keç û kur her du ji malê biçin bixwendin mana wê bab û daka çawa mesrefê li kurê xwe dikin li keça a xwe jî dikin. Bes min got mesela qanûnî ye ne mitherimandî ne. Mesela mîrat heke em bîjin Lijna Meclisa Ruhanî ya meselen ke dînî ye em qerarekê derînin bi heqê mîras ku keça Êzidî neye herimandin. Heta qanûna ehwal şexsiya me tê te tebitandin û qanûnî ye em heqê xwe bibin. Mesela mîras gelekî muhîm e bi rayê min bi tir keçê wê qîmetê xwe hebe ke neherimandî bê ji mîratê babê xwe. Yanî gelek cara îhtîmal e bira bi xwe li malê de bike nimetî bîjê hiqûqê min in, bîje xwişka xwe te heqek li malê de nîne. Bîje heke bê de qerareke dînî derkevê bi heqê keçê ku ji mîrat neye herimandin, heta qanûn ehwal şexsiya me li te bitî û. û qanûniyên dihate tebitandin ji me re hiqûqî ne. Heta yanî bêjme te yanî ne zewicî bit ji min re heqê xwe yê hey bes wextê bi zewicit heqê namît wextê li mala bavê xwe jî bitin ne yanî ne zewicit mezin bitin dîsa heqê wê her newkiyê kurî ye yanî meselen çavekî kêm berê xwe danê ew kiça êzdî ne zewicit mala bavê xwe mît hindî xizmetê jî biketin û yanî muwezîfe bitin yanî bermalî bitin çendê biketin her yanî wekî tiştekî muweqet e yanî çi roja çû Heqê tu wî tiştî de namît heke çend kir bijî. Min behsê van mafa kir yanî hiqûqê jina êzdî niho me Yasayeka dirust kirî bi navê Qanûn Ehwal Şexsîye, wek Civata Ruhanî, me ya daya Encûmenî Wezîran, me ya daya Berlemanê Kurdistanê, me ya daya Berlemanê Iraqê, me ya daya Hikûmetê Iraqê eve çend sal e em ê li hîviyê bête pesendkirin û musadeqekirin da kar bi wê yasayê bête kirin û bête belavkirin li dadgeha ew dadgehê di deverê di ku Êzdî tê de dijîn qederekî baş ji hiqûqa Bo afretê û bara wê û huseta wê hemûyê tatîne diyarkirin û bi dîtina min tiştekî başê tê de hatiye kirin. Qanûna civakî îro wî hukmî diketin. Mehakemê teyîn, destûrê heyî, dewlete heyî, yanî heta civakê me yê êzdiya civakî ku ji êk ji civakên kurdewariyê dikevin berê, yanî berî hebûna qanûnê û deselatê, renge zelamî bi zilhêziya xwe ew zarok gihand bana xwe, got bana ve zarokê di min in, tu here mala babê xwe, ev tişte gelekî çêbû îşek. Bes îro roj û bo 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 melumatên cenabê we ayînî ew rê nedaye zelamiyê we biketin. Em felsefa mantiqî ya aqil û ya durust û ya êzidiyatiya kevin ew rê nedaye zelamiyê ku wî karî biketin. Belku ev e ladaneke ji destûrê olî. Xwe dibîne di meztir û bi quwettir û zilhêjtir ji jinê lewma seyterê li ser diketin. Bes îro qanûn hakim e. Eger bo zelamî kevtin bo zelamî ne, eger bo jinê bin bo jinê ne. Hukmê qanûnê ye. Îro civakê me şûyê hatiye sepandin bin wan ra û rispê ê di qanûnê sepandîn ne ku ê di me. Çunku her civakekî qanûna xwe ya îctîmaî nebitin berbelaviyeke geleke mezin dê tê de peyda bitin û îhtîmala hey tûşî muşkilên gelekê di mezin bin di heyata xwe ya îctîmaî de. Hestekî netewî jî li ba ba afreta êzidî ji ewel de heye û delîl Meyan Xatûn wextê sala 1945 hikûmeta Iraqê beyan şand ku Beyanekî ji Meyan Xatûn re şandin ku wê hêrîşî ser Kurda kin, bila ew jî Êzidiya kar bika da bibina didê Kurda jarî hikûmeta Iraqê bikin. Li wî wextî de 45 bû. Meyan Xatûn jî xeber gihanda rehmetiyê Mala Mustefa û bi hestekî netewayetî li ber hikûmetê sekinî û refidand ku Jarî hikûmeta Iraqê bike di dê Kurdîniyê yanî ev ji hestekî netewî bû cidayî mesaîlê di ayîniyê ê di êzidîtayê bi rêve dibirin hestê xwe yê netewayîtî jî ki bi rêve dibirin. Ez bêjim heke jin bi xwe xwe bibîne di nava civakî de rêgirî gelek namîne yanî jinê bi xwe şiyan hebin yanî xwe bidete nav civakî û piştdariyê biketin yanî rêgirî gelek nabin vê jin jî xwe biçekî harîkariya xwe biketin. Me hey xwedawenda jin û me hey xwedawend zelam jî wek Xatûna Fexran bîn nimûne ew jî ma şêwêt êzdiyatî de ku her jineke êzdî demê zarokî bit yanî vê dua lê bête kirin ku bêne bijî Xatûna Fexra evê jinê ji vê halî xilas ketin. Ji dayikbûna Meyan Xatûnê sala 1873 ye û Meyan Xatûna çûye ber dilovaniya Xwedê sala 1956 ê. Emrê 83 sala du caraya bûye wesî ser kurê xwe û ser neviyê xwe. Bo birêvebirina kar û barê Êzdiya û berdewam jî ye li koçkê bû, di nav şir'etê Êzdiya da bû, ev e wek afretek, belkî kêm nemûnê toyê teyn li seranserî Kurdistana me ya Başûr. Me her du regezê tey. Me regezê mê jî hey, me regezê nêr jî hey. Me xatûna Fexrawa hey, me Sitiya Êse hey. Me gelek yê teyn ku em şanaziyê pê dibeyn ku jinê Jinêt navdar û û dîroknas û xwedênas bûyne û xwedan desalat bûyne civakê êzdiyatiyê olî de. Lewma ez ez tekîdê li ser hindê dikim ku di êzidiyatiyê de wekû ol û fikir û felsefe cêwazî nekiriye di mabeyna regezê nêrûmê de. Belkû xwe di layenê xwedawendiyê ji de, belkû xwe di lawendî layenê ê xwedayetiyê ji de yanî tekîda li ser hindê kirî ku jin jî Xudan desalat û Xudan îmaneke bi quwet bitin, dê bite Xudan komelekî piçûk, da bite Xudanê wî komelî, da di rêya wî komelî re Xwedê bête perestin û Xwedê bête nasîn.